هەولێن نێزیکردنە ئالیên سیاسیên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Amerîka û Ewropayê ve têne kirin. Di nav de jî mijara damezrandina navçeya aram û parastina wê careke din aktiv dibe. Rojayînê şandeke Fransî bi serokatiya Seroka Komîteya Karûbarên Derve li Parlamentoya Fransayê Mariel de Sarnez li Rojavayê Kurdistanê bû û li gel aliyên serbazî û siyasî yên rêveberiya Xweser civiya. Rojayînaberê wê jî şandeke Amerîkî berfireh li Rojavayê Kurdistanê li gel nûnerên sê partiyên Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriye enekesê civiya. Li gorî zanyariyên taybet bi tora medyayî ya Rûdawê civîna şanda Amerîkî li gel nûnerên her sê partiyên enekesê Rojayînê li navendeke nûnertiya Wezareta Derve ya Amerîkayê li Rojhilatê Ferat bi rêve çû. Zanyariyan diyar kiriye ku ji bilî nûnerên Wezareta Derve nûnerên Pentagon, CIA û asayîşa navneteweyî ya Amerîkayê beşdar bûn. Di civînê de gelek mijarên girîng hatibûn behskirin, ji wan jî navçeya aram û pêwendiyên navbera enekesê û rêveberiya Xweser. Derbarê van serdanan, sekreterê Partiya Wekhevî û endamê desteya serokatiya enekesê Nehmet Dawûd ji tora medyayî ya Rûdawê re ragihand ku enekesê û rêveberiya Xweser li ser destpêşxeriya Fransayê erê kiriye. Her wiha got ku roja 18 Nîsanê berpirsên Fransî li gel şandeke enekesê û rêveberiya Xweser û pêkhateyên wê cuda cuda civiya bûn û kaxezek ji her du aliyan re pêşkêş kiribû. Nehmet Dawûd nîşan bû yekê da ku di nava wê kaxezê de xalên durustkirina baweriyê hebûn, ji wan xalan jî serbestkirina karê siyasî ji bo hemû aliyan bi bê xwestina rêpêdanê ji te aliyekî û serbestberdana girtiyan û çend xalên din. Serkirdeyê enekesê eşkere kir ku wan û rêveberiya Xweser jî ew kaxeza Fransî bi giştî qebûl kiriye. Li gorî Nehmet Dawûd cîvcîkirina xalên wê destpêşxeriyê wê bi garantiya Fransayê be. Li bêhtir ji aliyekî hewlên nêzîkirina navbera enekesê û rêveberiya Xweser de têne dan. Lê heta niha bi fermî û bi awayekî praktîkî encamên wan hewlan nehatine bercestekirin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.